Bi destpêka tîrêjên rojê re û bi firandina balonên kuş Kapadokyayê anîne Festîvala Çandê ya Rêya Sûrên Diyarbekirê dest pê kir. Dîlana ku yekem care bi van balonan difire bi kêfxweşî behsa kelecana xwe dike. Diyarbakır'da ilk olması biz çok Li Diyarbekirê yekem car li darxistina çalakiyên wiha me kêfxweş kir. Hêvîdarim çalakiyên wiha berdewam hebin. Niha gelek kelecanî me û nizanim dê kelecana li hewayê çawa be. Rêveberên festîvalê jî radgînin ku dê bi 60 çalakiyên cuda û beşdariya welatiyan Mihrîcanê bi rêva bibin. Balon uçuşuyla başlamış oluyoruz. Di neh rojên ku festîval berdewam bike de ji şanoyê heta çalakiyên bo zarokan ji konseran heta sînemayê dê li 35 xalan 600 çalakî bêne li darxistin û 1500 hunermend beşdarî bikin. Mevan çalakiyan ji bo gelên li Diyarbekirê û bajarên derûdor amade kiriye û em çawerî ne ku beşdarî bikin. Festivala Rêya Çandê ya Sûrên Diyarbekirê îro sibê zû bi firandina balonan dest pê kir. Ev festîval dê heta 16 mehê bi çalakiyên cûre reng berdewam bike. Ji aliyê din de bertekên li dijî festîvalê jî hene û helmet û hastengê ku ji aliyê saziyên sivîl partiyên siyasî hunermend û rewşenbîran ve hatine vekirin li ser medya civakî bûne trend topîk. Cihê ku stranên te têda tu nebe, cihê ku çanda te têda tu nebe, tu jî tu neyî. Ji bîr neke û neçe. Lîstikên şanoya Kurd tên qedexe kirin. Ji bîr nekin û neçin. Ev mihricana ser xûne avakirina kêf û hunerê ye. Aliyên ku bertek nîşanî festîvalê didin û daxwaza beşdarnebûyîna welatiyan dikin balê dikşînin ku taxên li nav Sûrê Diyarbekirê sala 2016 ve ji nişteciyên wê hatine çolkirin û bi festîvalê tê xwestin ku ew têkbirin bêjbîrkirin û ew plansazî berdewam bike. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.